Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Nebiyyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Xuşk birayet rêzdar. Hadîseka sahih de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjte me ed-dua huwel ibade. An riwayeteka dî de ku me'na wê dirist e ed-dua muxul ibade. Bes ya dirist ev e ed-dua huwel ibade. Yani wextê mirovê bisurman destê xwe bilind kitin yan jî destê xwe bilind nekitin bêjit ya Xwedê tu min biye behiştê, tu gerdena min ji agirê cehennemê aza kî, tu miletê min parêzî ji nexweşiya, tu bangê arizaniyê di nav me de belav kî, tu her bisurmanekî, her mirovekî mezlûm, zorî lê hatê kirinê li cîhanê, li alemê xirekê tu ji zulm û zoriyê parêzî û xilas kî. Ya Rabbî tu necahetê û seadetê bi rizqê me bikî, tu me serferaz kî li dîn û dinya, tu me rîspî bimirînî. Ev duayê tenê dibêjinê îbadet. Yanî her wec ku wekî nivêj ye, wekî rojî ye, wekî Quran xwendinê ye. Lewma ev duayê tenê ji Xwedê Teala bi tenê têne kirinê, ji xeyrî Xwedê Teala nayêne kirinê. Heke ji xeyrî Rebbil Alemînî be tin hingî dê bite şirk. Yanî vê gavê çawa mirov nivêj jî bikitin, a niyeta xwe de tu bêjî sê rikaet an çar rikaet nivêja Eyşa, sê rikaet nivêja Mexreb, bo filan şexsî, bo filan şêxî, bo filan melayî, filan seyrî, ev dê bite şirk û kufr we îyazu billah. Ha hosa dua ji wextê tê de kirinê ji xeyrê Xwedê hingî ev şirk e wel îyazu billah bedê çite dixana an daîra kufrê de dişî silametê derkevitin eger mirovî îman vê çendê hebitin û yê zana bitin vê çendê dikitin. Lewma Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dema dibêjte me ed-dua huwel îbade mana wê bêt mirov dua xweş Xwedê Teala bi tenê bikitin ji xeyrî Rabbil Alemînî nekitin. Çikî eger baş mirov hizirê xwe bikitin Ademî aleyhisselam ku ebûl beşer e Nuh aleyhisselam ku babê duyê ye yê beşer e İbrahîmê aleyhisselam ku Xelîlur Rehman e Îsa aleyhisselam ku mucîza here mezina Rabbil Alemînî ye Îsa aleyhisselam ku Kelîmullah e Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem e ku seyyidê eyalêt Ademî hemiya ye. Ev van hemiya û xeyrê vana jik ji pêxembera, ji şehîda, ji rastgoya, ji salih û çaka duayê ji Xwedê Teala kirî. Bije çawa mirov dê dua ji van mirova kitin? Nexêr mirov dê çite serokaniyê ku dua ji Xwedê Teala bi tenê têne kirinê ji xeyrê Rabbil Alemînî nayene kirinê. Her dîsa bo me diyar bitin xwişk û birayet ezîz hende şûlêt heyn tabi'ê Rabbil Alemînî ne. Yani Xwedê Teala bi tenê pê çêt bitin û şûla dikitin. Xeyrê Rabbil Alemînî neşêt wan şûla bikitin. Bike meselen Pêxemberê me heta pêxemberê me çendê bi qedr û qîmet jî bitin neşêt mirovî bite behiştê. Neşêt mirovî ji cehennemê xilas kitin. Neşêtin mirovî ji bela û musîbetê dinya û qiyametê xilas kitin. Çikî ew jî beşer e wekî me. Ferqiya navbeyna me wî de rast e pêxemberê Xwedê ye wehya bo yê tête xarê. Gel vê çendê ewî jî kiya xwe muhtacî Rabbil Alemînî kirî. Allah Teala çi dibêjte pêxemberî aleyhi salatu vesselam serzarê pêxemberî dibêjtin welew kuntu a'lemul geybe lestekthertu minel xeyrî ve ma messeniye su. Eger min ilmê geybê zanîba, min zanîba piştî saeteka dî, deqîqeka dî, saleka dî tir kadê çi çêbitin. Hemî rêkê xêrê da dime ber xwe de li rêkê xêrê û başiyê çim û hemî rêkê xirabiyê û şerî de xwe jê parêzim. Bes ez ilmê geybê nizanim. Îzen ilmê geybê, qeza û qeder, xweşî û nexweşî hemî tabi'ê Rabbil Alemînî ne Celle û Ala. Mirov ji li dîv taetê xwe, li dîv şiyanê Xwedê dua ji Rabbil Alemînî kitin ku Xwedê Teala ya baş, ya xweş bi rizqê me hemiya bikitin, me ji qeda û belayê dinya û qiyametê parêzitin. Û me diyar bitin ku ji faydê dua ev ye ku Xwedê Teala heş mirovê duaker dikitin. Rabbil Alemîn heş mirovê duaker dikitin. Û eger mirovê xwe bê minet kirin ji Rabbil Alemînî dua ji Xwedê Teala nekirin Xwedê Teala aciz dibitin. Di hedîsa sahih de Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme dibêjitin men lem yes'elillahe yagdab aleyhi. Yani ew kesî dua ji Xwedê Teala nekitin, xwe muhtacê Rabbil Alemîn nekitin, dergehê Rabbil Alemînî nequtitin, Rabbil Alemîn dê şî mirovî aciz bitin. Men lem yes'elillahe yagdab aleyhi. Xwedê Teala dê ji aciz bit. Mana ev mirove henê mirovekê yê bê minet e. Minet bi Xwedê Teala nîne. Lew ma gel vê çendê Xwedê Teala yanî mefhûmê mixalif gelek heşî û sirmanî dikitin ew ê 24 saeta ezmanî wê tar bitin çi tiştî duakirina Rebbil Alemînî. Û gelek ji me xelet di dua digehin xwişk û birayê rêzdar. Taban ev hedîsa berîngê me gotî ya sehîha Îmamê Tirmizî ye. Gelek ji me xelet tê digehin. Ka ji me ve dua eve ye bes tenê tu telebê ji Xwedê Teala bikî, daxwazekê ji Rebbil Alemînî bikî. Harîkariyekê ji Xwedê bixwazî ne eve wisa nîne. Dua du şikilê teyin. Îmma tu dê medhê Rebbil Alemîn dikî tu wê duayê de, wekî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsa sahîh de dike ez xela de bi Îmamê Muslim rîwayet kitin dibêjitin Efdalu duai elhamdulillah. Baştirîn an efzaltirîn dua ev e tu hemda Xwedê bikî. Ji cara hey tu medh û senayet Rebbil Alemînî bikî. Tu pesna Rebbil Alemînî bikî. Ev e newekê dua ye. Tu bêjî elhamdulillah hemden kesîren teyyiben mubareken fî. La ilahe illallah. Sekê. La hewle we la quwwete illa billah. Sallallahu ala Muhammed. Ev e newekê senayê bo pêxemberî ji sallallahu aleyhi ve sellem e ku ji Xwedê Teala dixwazî. Û newê duyê hey yê dua ev ye, îmma Xwedê Teala xweşiyekê dide te yan ji te ji qeda û belayekê parêzitin. Ya Rabbî tu min biye behiştê ve xweşî ye. Ya Rabbî tu min ji cehennemê dîr bixî ev e dîrkeftina ji em bêjin ji nexweşiyê ye yan ji çi tiştî dîrkeftina ji bela û musîbetê dinyayê ye. Êk ji esbabê qebîlbûna duayê xwişk û birayê rêzdar ev ye ku mirov berdewam 24 saet an hemî emrê xwe an hemî wextê xweşiyê taybetî de mirov Xwedê li bîra mirovî bitin. Mirovî xafil nebite ji Rebbil Alemînî. Hedîsa sehîh ku Ebu Hureyre Xwedê Teala jê razî bite dibêjitin Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî Men serrehu en yustecabe lehu indel kerbi ve şedaidî Ew kesê pê xweş bitin ku duayet wî bertengiyê û di nexweşiyê û dijwariyê de duayet wî bêne qebîlkirinê gotî felyuksîr mine duaî fî rexaî yanî di wextê berfirehiyê de, di wextê xweşiyê de, di wextê zengîniyê de, di wextê halxweşiyê de, wextê sihetxweşiyê de tu dua ji Rebbil Alemînî bikî. Ev çend hene dê weltekê tin ku tu nêzîkî Rebbil Alemînî bî ji Xwedê Teala dîr nekevî. Em zanîn ku ji fayde duayê eve ye Ku dua qeza û qederê diguhoritin. Ew qeza û qedera bête guhorînê Xwedê Teala bi wasitayê duayê diguhoritin. Wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme di hedîsa sehîha tergîb û terhîb de hatiye İmamê Munzirî dibêjitin la yaruddu la yuraddu el-qada illa dua. Yani tiştek nîne qeza û qederê biguhoritin dua têne bitin. Ev e yek. Ve la yezidu fil umri illa el-bir. Tiştek nîne bereketê bixte di emrê mirovî de yan ji emrê mirovî dirêj kitin başî nebitin. Yani başiye emrê mirovî xêr û xweşiyê têxte tê de başiye kirina başiyê ye bereketê dikefte di emrê mirovî de başiye emrê mirovî dirêj dibitin. Ka çawa duaye bite rêgir rêka qeza û qederê de. Yani duaya hey cara hey tu dê bêjî ya Rabbî tu eyalê min sitrînî, tu parêzî. Rabbil Alemin aha vê duaya hinê kite di cihekî de ku eger ev duaya hinê te nekiriba dîr nebî em bêjin qeza û qedere bi serê eyalê te hatba siyarê kurê te demandiba. Xwedê Teala me hemiya parêztin. Yan ji rizqê te ber teng biba. Yan ji rizqê te bi zehmet biba. Yan jik talqek hat ba ftek hat ba. Bes sebebê vê duaya te kirî ji Xwedê Teala aha ev musîbetê tenê hemî ji te paşvelê dan. Lewma domahekê jî dibêjîn hemî mirovê çak yê di baş ji pêxembera, ji weliya, şehîda, ji rastgoya, seyîda, ji mela Her ji biçîka û mezina jin ku zelama duaya ji Rebbil Alemînî kirîn, lewma vêtin duaya mirovî bes ji Xwedê Teala bi tenê bitin ne ji xeyrî Rebbil Alemînî bitin. Ev kesêt hindek ku çine ser hindek qebra û dua ji qebra dikin, ewan jik duaya ji Xwedê Teala kirîn. Wan pêçê nabitin duayê te qebîl kin, heke pêçê biba da xwe sax kin daêne ser dinyayê. Û baştirîn mîsal jik ke em ehlê Iraqê, Kurdistanê, tebî Iraqê em behs bikîn. Eger van miriyê tenê tiştek pê çi biba, Nebî Yûnisî aleyhîsselam ku qebrê wî em bêjîn an mizgefta wî hatiye peqandinê bi destê DAIŞ, ev ê çepalê pîs, haşê bi surmana, eger tiştek pê çi biba çi bitin dîfaa ji xwe kiriba, bes neşiya an Nebî Şîsî yan Nebî Cercîsî yan jik Ebdulqadir Geylanî rehmeta Xwedê lê bitin yan jik Ev îmamet şîa, ev îmamet sunna em bêjin yê mezin ku şîa kirine îmamet xwe hatine peqandinê. Îzan ewan ne şîa dîfaê ji xwe bikin, çawa dîfaê ji me kin û ew timirî. Ji Rabbê alemî dixwazîn ew îmana me û eqîda me qewî kitin û paqij û bijîn kitin. Em dua ji Xwedê Teala bi tenê kîn û dua bo pêxemberê xwe û bo weliyê xwe, şehîdê xwe, mirî û saxê xwe her ji Xwedê Teala bikîn û Xwedê Teala rehmê bi me jî bibitin û bi wan jî bibitin. Welhemdulillahî Rabbil alemîn.